Êvar baş bînerên hêja û xweş TV bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xweş halîn careke dê muhîn geştine fê kudu ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojan ên hête pêşkêşkirin em radbîn mêvan derya kesanekî yan çend kesan û bo yekî li vêrê giftugoyek bête kirin ça ew giftugoya ya girêdayî wê projê ve yan jî ya girêdayî wê bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz ev rû kem rabûyne mêvandarê mamostayê zor hêja mamosta Fersad Ebdurehman endamê Yeketiya Mamostayên Kurdistanê Liqê Dihûkê. Babetê me yê ev rû ke an heya Xwedê dê yê girêdayî bîtin hatina sala nû ya xwendinê 2016 2017 û kêşe û arîşeyên mamosta ye. Erê mamosta dê ev sala çawa berev holên xwendinê veçin. Tête gotin ku dê baykot hebîtin li destpêka hatina sala nû. Erê mamosta li Dihûkê Çi planek bi xwe dane? Erê dê baykotê ken, dê çine di holê dixandinê ve. Heker baykot çêbû, kî mifadar e? Heker baykot çêbû, kî zerarmend e? Rolê hikûmetê çi ye di razîkirina mamostan de bi giştî? Helwîstê hemî êketiyên mamostayên Kurdistanê bo çî wekî êk nîne? Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgokirin, hînê nêja jî şêm rêya wan ji mare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyara hewe bîtin dê te gegenşe kirin. Mamosta Fersed destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara Badînan. Spas êvara we jî xweş bît û ya hemî bînerên televizyona Behdînan. Zor zor spas. Mamosta tê te gotin ku li sala nû ya xwendinê ya ev sala li destpêka hatina werzê nû yê xwendinê ku vê gavê em di nava werzê nû yê xwendinê jî dayne Nav tomarkirina û heta dîmayê û çend rojekên dî anehiya Xwedê dewama fermî dê dest pê ket ku dê xwendkar bere folet xwendinê veçin. Tête gotin ku dê mamosta baykotê ken, naçine tolêt xwendinê ve bo wane gotinê bo xwendkaran. Cenabê te çi dibêjît? Dê baykotê ken yan jî li dihokê dê tiştekê berovajî hête encamdan? Xwedê bi rastî wek Yeketiya Mamosta heta nûke biryara çi boykota nehatiye dan ku boykot bihêtine kirin. Lê hindek soz belkî hatîniye dan ji layê Berêz Barzanî ve ku hindek kêşe ji vana çareser biketin yê mamostaya. Piştî ew dem bi ser ve biçîtin û ew soz nehêne bicih înan bicih dê biryareke dî ji sekreteriyeta mamosta derkevîtin. Her çende wek Wek givaştin ku bo ser hikmetê ya di bernameyê de hey ev e jî boykot. Lê heta nûke biryar nehatiye dan ku boykot kanê dê li destpêka dewamê hêtine kirin yan nahêtine kirin. Tenê biryar ya li ser wê rê hatiye dan ku beşdariyê zenga destpêkê ya sala xwendinê de neket wek yeketiya mamosta. Bes ev e yek ji pêngava ye ku nerazîbûna mamosta he û biryar jî madem hatiye dan ku zenga roja ewilî destpêkê nahête dan ji layê mamosta ve bi şikdarî tu wê zengê de nakin. Ev e biryarek nîne ku hember wê bîtin ewa baykotê bikin. Yanî wextê yeketiya mamosta neçît zengê lê det, Kî biçî zengê lê det, kî bêjî te mamosta werin pişikdar bin digel me zengê de da sibahî jî bêyî wanê bêjî. Nexê bê guman taban wek nerazîbûn nerazîbûn ya hey. Nerazîbûn ekîd ya hey. Lê ez çim bêjime te yanî cewazî ya hey di navbera nerazîbûnê û biryarê de. Lê hêj ew biryar nehatiye dan. Bes hewa biryara day ku zengê lê neden. Biryar ya day beşdariyê zenga yekê de nekin ya dewama xwendina ya ev sala. Ew jî ji ber çend egerek e. Taban Çi ne ew eger e? Heyva heştê tabaxê de şandekê Yeketiya Mamostaya Sekretariyetê seredana Berêz Barzanî kiribû û yadaştek dabûye û tu yadaştê de taban gelek gil û gazindeyê mamostaya dana dibûne ber sînga cenabê wî û wî gelek soz yê dayn ku berî dewam dest pê biket yan li gel destpêka dewamê ev kêşê tenê bihêne çareserkirin. Lê demê dewam dest pê kirî ku destpêka dewamê li êkî nehe bo mamostaya ku dest bi kar dibin hemî sala de van roja de yê li Herêma Kurdistanê nebûye. Ca eve xwe lêgirtineke yanî wek wek planeka paşku ya hatiye bi kar înan ku biryar ya dayî dimahîk kombûna Encûmenê Tenfîziyê ketiya mamosta de ku em beşdariyê zenga êkê ya xwendinê de nakin û dê mînin çaverêkirî heta Berêz Barzanî bi zivrîtine ve kanê dê çi biryar datin yan dê çi çareserî bi wan kêşa bînîtin ew ê danan dîne ber destê cenabê wî. Berêz Barzanî ne dişiya bi rêka peywendiyekê evê kêşê hemiyê çareser ket, heker xwe li Kurdistanê jî nebît, axir me wezîrê hey, me serokê hikûmetê hey, me cêgirê wî yê hey, me em bêjin gelek kesên diyên heniyên ku şûle jê hemiya jî guh li dengê hewe heye. Ne dişiya bi rêka peywendiyekê vê kêşê çareser ket yan dilnermiyekê bide te hewe ku hîn xwe bigirin û helwîstên vê gavê nebin. Xwedê Yanî heger çi nebîtin we biket ku hîn bêjin em dê pişikdar bînin zenga ê roja êkê de. Ekîd yêt heyn û cihê biryarê yêt heyn û cihê berpirsyaretiyê yêt heyn û ew cih hemî tijî kirîne û lê biryarê diguncayî yan çareserî belkî li dev hemî kesan nîne. Biryar li dev hemî kesan nîne yan çareserî li dev nîne. Yan jî kêşeka dî me ya heye yanî em dibêjîn dibêjîn ma bo çi giheşte wî radey biçin seredana Cenabê Barzanî bikin bo çi neçûne wezareta perwerdê. Axir wezaret bo çi heker her ew bîtin biçîn dergehekî dî xwedîn serê yekê dijî xwe vebêşînî. Hikmet bi şêweyekî giştî ye em nebêjîn tenê wezareta perwerdê belê çunku wezareta perwerdê ya bi me ve girêdaye me pitir hayş wê heye. Ekîd, ekîd her yekê di biyavê xwe de. Wek hikmet bi giştî hikmeteka bê plan e û hîç planekê di ara de nîne ku bêjîtin em dê bo sibehî dê hûkê ne hene. Yanî yek ji nimûnê di bê planî ye ku ji wezareta perwerdê girtî. Taban ev sala û par jî pîçek kêşa programa ya pertûka hebû. Ev sala ew kêşe dê taban ya berfirehtir bîtin. Il êkî êk 2014 budce hate birîn ya Herêma Kurdistanê ji layê Bexda ve. Belê. Belê Wezareta Perwerdê bîr wêrê de nekir ku ka bi zivrîtine ve ew pertûkê xwendkara heyn bi zivrînêtine ve bû sala paştir mifay jê ku wergirîtin. Kengî biryar da 2015 16. Şinî qutabxana xwendingeha agedar kirin, mamosta agedar kirin, wan pertûkê dikevin bi zivrînine ve. Yanî heke planek heba Heke dîvçûnek heba, heke lêkolînek heba ew ê biryarê pê dibî bû gel ez jî tir daba. Yanî em şêwazê hikimraniye em dizanîn li Herêma Kurdistanê yê çawan e ku bawer nakin dê bêhnvedanek hebîtine êkşembê de yan çarşembê de da pêşembê bikene bikene bêhnvedan. Hemiya dizanî cejna Remezanê yan êkşembe yan duşembe. Û Wezareta Perwerdî jî zanîtin wextî duşembî bît êkşem û şembî bêguman bên vedane ew jî. Û wek sîstem hemî sala li êkî neh ezmûnê dixola duê dest pê dest pê dike. Û li dehêl duwazdeh dima hîk tên. Dima hîk tên. Yani dima hîk de lîva 15 ye. Bes digehin dehêl 12 jî. Û hemî xwendingeha rêveberiyê wan xiştê xwe danan tiye ezmûna. Li 25 heyvê şinîka nosrawekê ji Wezareta Perwerdê derket got pêdiviyê heta heştî heyvê hemî ezmûn xilas bibin. Taban 25 wezaretê derket. Li 27 şinîka giheşte perwerdê digiştî. Yani bera heke planek heba. Ma da da vî şêweyê şikil ket hemî kariyeriyet xwendingeha hemî ketine destê xwe baş e me xiştê xwe belav kirî. Her ji bêplaniyê nîne ku berî çend demekê kêm çend demjimêreke hate ragihandin ku sala nû ya xwendinê yan destpêka çûna xwendkara bo nava holên xwendinê dê 27 vê mehê bît sehkê. Berî nû kel salên borî il pazdê bû şazdê bû gelek hevdê bû yanî li hevdê naborî. Ser çi esas, ser çi binema, ser çi pîverên zanistî tu hema li destpêkê dê vê lawaziyê de ber xwendkarî û mamostayî yanî min ev roje jî hemî rakirin 27 heyvê herine dewamê. Kî nabêjîtin 27 heyvê wê ve jî ka dê bîte serê heyvê êkê deh biçît ka dê kengî çît. Ser çi binema tu dê bêjîye xelkî 27 heyvê dewam dest pê diketin. Bo çi ye? Ber bê pilanî ye, ber hindê ye ku heta mamosta bên fireh yeka dî bide tê ka dê çi lihêtin ev fewza a ku vê gavê çê te çaverêkirin çê bîtin çê nebîtin nava wezareta perwerdê de ji ber çi egerî ye? Bi rastî yanî min jî berî demekê kêm min ew xeber di seyîtekî de yê dîtî û ya seyr e. Yanî wek te cenabê te îşaret pê dayî ku li hemî sala heger pazdeh heyva neh ketiba di pêşembê de diçû hevdê. Belê. An 15 ketba îniyê de çû 16. 16 ku de Belê belê ji hevdê nedibûrî. Ji hevdê nedibûrî. Ew xeber wekî min dîtî ku 27 vê mehê dê zenga yekê ya xwendinê dest pê ketin. Heman Seyîd da min ya dîtî jî dîsan Seyîdê Wezareta Perwerdê Evrûkeyê hatiye hakkirin. Yani dibîtin xeberek bîtin hatibîtine belavkirin pirêka hakkerî ve. Belê hekeriya dirist bîtin ku Wezîrê Perwerdê Evrûke ev kongirekê rojnamevanî da li Silêmaniyê ev xebere belav kiribîtin ew li dîf şirovekirina min bi xwe bo babetî ew revîneke ji ber pirsiyaretiyê ew nîşaneke ku dê mûçet mamosta gîrotir lê hên lewma negotiye dê dê hejdey heyvê çunku ew biryara ku biryara li hejdey heyvê mesela çareseriyê ez xwe qet teweqe nakim ez ez qet yê geşbîn nînim ku ev hikmete van kêşa çareser biketin çunke kêşe di biçîk bûn. Kêşe biçîk bûn û hemî kêşe biçîk ji biçîk dest pê dikin. Dema li biçîk hewlê çareserkirinê nehêne dan, qet bawer neke bi mezinatî ew kêşe bihêne çareser. Bes zor metirsîdar e heger mamostayek êk ji endamên êketiya mamosta wisa fikir biketin, ekîd ew ê geştiye qenaetekê lewa wisa fikir diket. Ser çi qenaet, ser çi hizir tu wisa hizir dikê ku hikûmet neşêt va kêşa çareser ket. Heger neşêt Mesîrê mamostaya û kertê perwerdê dê çi bît mamosta? Xwedê ne kertê perwerdê bi tenê belkû em çi bêjin mesîrê Bes em ê behsê wê kêşê dikin ew ku ev rûke me kiriye babetê. Vê herêmê hemiyê ne bes yê wezareta perwerdê. Yani ev ev qenaete ya bo min çêbûy ji encamê Ezmûneke dirêj digel biryara û digel wan manşêtê yê gelek birisqedar ku ji layê hikmetê ve derdikevin û digel digel biryar û û daxuyaniyê axiftinkerê hikmeta herêmê ev wek ezmûnekê ya bo me ligel peyda bûy ku me çi tişt pêngav nedîtine ji wan havêtîn, ew tiştê gotî havêtibîtin ku hawwelatî bi şêweyekê giştî mifay jê wergirîtin heta evro ke ew rengê çaksaziyê em jê dibêjîn di barê perwerdê de. Zor baş. Divê peywendî wergirîn vegerine ve ser babetî. Kak Karwan êvar baş. Alo. Alo Heval Karwan. Kerem ke bira. Merheba çanî? Ser çavêd min fermo bira. Bi xêra me mîvanê te kem. Ser çavêd min fermo. Belê fermo. Me gelek me gelek arêşan di biwarê perwerdê de dirêj nakim bek xal dê darêjim. Belê. Boçî yanî ketiya ji meliman ya bêdeng e derbareyê van şaşî tenê tine kirin dê perwerdê de. Her qirareka bêdin her tiştekî bêdin ji me re takreweyî ne çi plan bo danan çi Vek bijin mantiq têda nîye. Gelek şaşîştî wana êk re ew şaşî min gêtî perwerdeyê ku vediketine dê ya rakirina şehê qûntaxêkirinê niştîmanî li pola şeşê û ya dî xola duwê berîngî me dît wekî tu dua ker bayê te heq hebû çiya xola duwê. Di gavê tu babeta xireka dikevî û te heqê hey tu çiya xola duwê û me yê teyn talebe yê bi hefteş dage ketî bi keyfa xwe ye tu bê neyê boyî xem nîne. Em hêvîdar în ku taybet ev xolaanê bête vegerandin, dengek hebîtin, xoladûyê wekî berê vegerandin, talebe du mada heq hebî ser xoladûyê ne ku tenê mada. Ya dî me mirad bû wekî dibêjin ev axiftina xwe biaxivîn. Hejmara xeletî tê de nebûye di kurdiyê de ku bi warê terbiyê, perwerdeyê paş ketî. Ew bû me şinîka bi luxetekî dî bînin û nîşa me bidan û careka dî ew dara hinde çandiye milî vê bibirin û êka dî biçînin û ew jî çêdibîtin ka dê berhemê xwe de bi an ne. Ev hemî dînama ku vegerî bûne bûna planê û ya duê navaroka perdûkên me gelek şaşiyê tê de heyîn. Gelek cara mişrif dê min dibêjtin dê minaqşe li gel keyin dibêjtin wan pertûka laparî pertûkê kanavûnişan me çêkin da cara bide em ê şaşî nehêlîn. Baş e va pertûkê te ma çi plan bo nebûne, ma çi lijne bo nebûne, çi dîksyon bo nebûne. Dî me dîtî pertûkê berê menhecê Iraqî dekatîre bûne, par bergê êkê diktor filan, diktor filan, diktor filan. Têda me dîtin gelek hebûn bo ev ta pertûkê danan di amadeyî de qonaxa amadeyî de wan nedigot tên qonaxa çi minaretî de gotibin yanî çi peywendî bi warî ve nebûye. Ya dî tayînkirina kadirî dê dewam vebîtin piştî heyveke şinîka. Dê kadir bû me hête firêkirin. Ya eva henî xeletiyek e. Çar heyva tu yê betal bûyî tu neşê planekî danî ku dê filanî tayin kem filanî neqil kem. Ev ê tenê bûn gileyê me û Zor zor spas mamosta ev hemî çunkî dengê me keyta we yê we jî hêvîdarim keyta cê bilind ku ev biryarê takira hî nemînin hemî plan bin û hemî di cê xwe de bin. Memnûniya me û demek xweş be. Zor spas kak Karwan. Heqet mamosta Fersec dibêjîtin yanî bê planiyek heye rastî pirt û belaviyek heye kesê belku hay şindê nebîtin ka biryar li kî ve derkeft û çawa ev biryare dêya guncayî bîtin digel wextî. Mamosta Kak Karwanê dibêjîtin êketiya mamostan boçî bêdeng e hember wa biryara ewê tênedan ewê tak rawane yêt ez dê biryarê dem rêveberim yan wezîrim yan her kesekim dê biryarê dem û Havê me berê hewe, belku tu jî mufacee dê zanî ev biryara dadan. Baş e hîn boçî bêdeng in, boçî hewe helwîstek ne, boçî hîn pişikdar nabin di dana biryarê de. Êketiya mamosta karê wê çi heke pişikdar nebî di biryarê de biryar hemal hazirî bêt bo bersîngê wî. Teb'en ev e rast dibêjîtin û ev diyarde ya heyî ku ew xwe di kongirê 12 de li sala 2012 di peyrewî de wesa nîşan hatibû kirin ku nînerê êketiya mamosta hemî asta ku ya peywendî perwerdê ve hebîtin beşdariyê biketin çêkirina biryarê de van kombûna de televîzyonê dîvçûnê de hemiya de beşdariyê biketin. Û ev peyrewê henê ji layê serokê herêmê ve wî demî û ji layê parlemanê jî ve serokatiya parlemanê jî ve hatibû pesendkirin. Piştî hingê bi demekê kêm biryarek hat ji Wezareta Perwerdê ku êketiya mamosta beşdariyê hindek lîcana de naket û tingî. Baş e berî hingê ev e Yê bûye yê bûye yasa ku ji layê serokê herêmê û ji layê parlemanê herêmê ve yê hatiye Hîn bo çi ne mamosta, êketiya mamosta bo çi hekere bi vî şêweyî ev em bêjîn sifkatiye beramber êketiya mamosta. Di ez ez bîme tu zanî kêşe kêşa me ya serekî li vêrê yanî ew Endamê dihêtin bîtine endamê Yeketiya Mamostaya hind yê pabend e bi rênmayên hizbî ve, hind yê pabend nîne bi rênmayên pîşeyî yên xwe ve. Ev ê yek ji kêşên gelekê mezin e ku ne herêma me bi tenê de heye belkû rojhilatê hemiyê û an rojhilatê naverast hemiyê. Karesat nîne mamosta pabendî rênmayên hizbî bît evê ku çî tene di polekê de Hemî kesê di mirova li wêrî ne şert e êk li wêrî bît bê laem bîtin, êk li wêrî bîtin xêr hizbayî bîtin, êk li wêrî bîtin her ne xelkê vê deverî bît yê mecbûr bi hatiye vêrî bi xwînê. Nûke em me çarçovê çarçovê êketiya mamosta ew ê endam di êketiya mamosta ne ew mamostayê çî de polê de. Belê. Belê ew ê dibîtine endam di êketiya mamosta de û hemî sendîka. Bes axir ew mamostayê êketiya mamosta jî de çî de polê de. Ew mamostayê çî de polê de belê ew cihekê dî ye. Ewî peyrewekê dî ye hey, programekê dî ye hey tu wêrê ve, belê ya giring li vêrê em bihez jê bikeyn ew mamostaya çî dibîte nînerê mamostaya di êketiya mamostaya de û ne bes mamosta bi tenê. Û bi hemî peyrewê hizbî ve hatiye dapoşîkirin. Û ne mamost û ne êketiya mamosta bi tenê hemî sentîka û ne li Herêma Kurdistanê bi tenê belku li Rojhilata Naverast hemî ye. Yanî heta berî demekê kêm jî ev Ev sendîkayê te, ev êketiyê te yê pîşeyî, yanî wekî wekî ez çim bijime te dezgehekê sîxuriyê bûn li ser wî wî şerîhê an wê texa ewan nûneratiya wan kir. Kanê kî çû digel kîj parta siyasî? Vê gavê jî heman heman dezgaya yan gorankariyek pê de heye. Ez çim bijime te gorankariyê tê de peyda bûn, gorankarî belê ne li dîf astê pêdivî. Mamostayeke dişêt xêr layen bîtin û biçît wanê bêjît û bêy ku kêşe bo wî dirist bibît. Belê belê tiştekê dî yê hey Seydê Bilbil. Teban ew kesayetiya mirovî ve ya girêdaye êk kanê kesayetî ew kesayetî çend ya pêz e. Teban ew ê çî te digel layenekê dî yê siyasî her çende li herêmê nûke halî em behsê nûke dikin ya kêmbûyî. Belê di demekî de tam qona xonaya demekî de hemû her xilasî bû wî nebû ew mumarisê mumarisê di vê vê prosê de biketin ku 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 li zonekê de bîtin rengê wê yê diyarkirî bîtin hema bi xilasî bû wî nebû. Zor baş. Belê ew ew sîstem hêdî hêdî guherankarî bi ser de hat nekirin. Belê geheşt dîv de geheşte kîj qonaxê ku hereşe pirêka bû nimûne telefonê. Tu li gel filan layenê siyasî. Ne çêbîtin pêdiviya tu bihey formekê bi dagirî û hosa bîtin û hosa bîtin û hosa bît bi rengekê ne êkser an ne yê mubaşir yanî heta wesa tê bigehînîn ku em dê te veguhêzîn ji wêrê em dê te siza deyn taban ew neşên. Neşê çi ji vana biketin. Belê rengê hizirkirina wî kesê wê peyamê werdigirîtin ew ser kesayetiya wî û rengê hizirkirina wî dimînîtin. Kanê ew çawa dibînîtin ku kar tê kirin? Bes ne şert e wî jî dît bîtin ku gelekên dî veguhaz bin û ew em bijîn şêwê axiftinê digel wî kirî bi cêbecê kiribît. Mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn paş dê vegerên neve timamiyê. Heval kî digel me bû? Kak Mihemed Kerem ke. Kak Mihemed êvar baş. Êvar baş baş kak Bulbul. Serçavên min fermo bira. Wala bexêr hatin mîwanê te bikê. Zor zor supas fermo. Wala kak Bulbul ma mamosta li hemû kesê gewretir e. Bes ew mamostayê danîşto dîfaa li mamosta dike ew mamosta em pê li serokê herêm gewretir e. Pêm li serokê hikûmet gewretir e. Çika dîfaa li mamosta dike. Serokê herêm, serokê hikûmet hemû li ber destê ew mamostayane botina serok, botina xwêndewar, botina profîsor, diktora, muhendîs hemû li ber destê ew mamostayane fêr dibin. Li îbtîdayê we dest pê dikin heta digene qonaxê yanî berz. La qadê hemû şermezariyê bo hikûmetê mûçeyê mamosta bibire. Kaka hikûmet niye kak Bulbul. Kaka hîzbêkê ye. فەرمانڕەوای کوردستان دەکات چوونە بەغدا بۆ نەوت بەس تاکە حیزبێک چوو یەک لایەن نەچوو چوار لایەنەکەی دیان نەبرد. ئەوە کاک محمد هەکەر بەحسی مامۆستا بیتن زۆر دێ باشتر بیتن. کوردستان دەکا بەس هەر کاک بلبل هەر میللەتێکیش هوشیار بێ نەترسێ حەقەوی نایەتە خوراندن. بەلێ زۆر باش زۆر زۆر بەلێ بەلێ بەلێ. هەر هەر میللەتێک هوشیار بێ و زیرەک بێ نەترسێ حەقەوی نایەتە خواردن. ئێستا بزانە لە لە ئەوروپا چوار. کاک محمد هەکەر بابەتی ڤە تو بشێ شلۆڤێ بدەی ئەم دێ مەمنونێ تە بین بلا بابەتی ڤە گرێدای بیت کەرم کە برا. کاک بلبل. بەلێ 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 گەل تەمە. کاک بلبل لە ئەوروپا چوار چوار هەیڤا ڕاتبێ نەدەن چ دەکەن یانی لە ئەوروپا ئێستا چار ڕاتب چار مانگا ڕاتب نەدەن چ دەکەن وەڵا هەموو ئەوروپا ئەوە دەکەن. هەموو دێنە سەر جادە بەس خەتای مامۆستایانە خەتای خۆیانە خۆپیشاندان ناکەن هیچ ناکەن بێدەنگن لەبەر ئەوەیە حکومەتیش بە کەیف خۆی دەکا گەلەک مەمنون کاک زۆر زۆر سوپاس بوتە کاک ئیسماعیل گەلمە ئەلۆ ئێوار باش. ئێوار باشتر سەرچاوت من زۆر زۆر سوپاس. سابی خێراتنە مامۆستا مێوانێ تەتن. زۆر زۆر سوپاس فەرموو مامۆستا. جەنم داردین سێدە دەربارەی کێشە کێشە هەمی چ ناینە سەر چارەسەرکردن چونکە کێشە بچوک وەکی مامۆستای گوتی کێشە مەزن بەلی. ئەرێ ئێک کێشە تەربیە کێشە مەنهەجە و کێشە حەتا ڤەگواستن ئێک کێشە مامۆستا کێشە مۆچە مۆچە هەر دەستێکێ ئەڤە ساڵەکە دەبینی ئەو نی مۆچە هەیڤا نە دێدەن و نادەن یانی پێش چاڤن هیچ کەسی مە باوەری پێ نەمایە. دو کاک نێچیرڤان سەرۆکی حکومەتێ گوتی نافەوتت و نافەوتت و نافەوتت و تێنی مووچەی دەن. ئەلو. بەلێ بەلێ من هاشتە بەردەوام بە. کاک قوباجی گوت تێنا چ تو دێبین هەیڤا هەتا هەیڤا چاژی گوت دێ نیف بێ مووچە هەیڤا نەهلن ئەڤ ئێک. یا گرێ ئێکەتیا ماموستان رێز و تەقدیر بۆ وا چ بۆ کێشە چارەسەر نەکرد چکو ئەو ئێکەتیا ماموستایان یا سەرت حزبی بە کۆنترێ وایش بارەگا دێت و تەوجێت کەن. بەلێ. سێ، لە کێشەێ تەنگت مامۆستا بۆ ڤەگوهاستنی میلاکات گەلە جا پێکت چن. بەلێ. دێ چاوە پێ چن دێ دەوام دەدت خوش شەیبانە هەتا دتە دۆمایکا ساڵێ خۆشی زیرژی دەست پێ پیەن تەنەقولات بەردەوامن ئەڤە نەقل چرۆ ئەڤە ئینا و ئەڤە برۆ ئەوێ دی هەر دەستپێکی پەروەردەی مە چۆ بەرنامج نینە کو مەسەلەن دەست پێ لش دەبینتە خوارێ هەمیان تەنەقولاتا سافی کەین بلی عەقلە کەبت تەعین جدی دەکەبت وەلە شەرمە دەیجی مە تەعین جدی جی نینن و نابن جی سەر ڤی دەست و داری یەعنی هەتا دۆمەکە ساڵ خلاسە دەت ئەڤە ڤە گواست ئەڤە ئینا و ئەڤە بەس. بەلێ زۆر زۆر سوپاس بۆ تا مامۆستا ئیسماعیل مە پەیوەندیەکە بەلێ زۆر باشە مامۆستا کاک محەمەد بێژیتن. مامۆستا ئەو کەسە ین کو سەرۆک بەردەستا چێت بن ین کو هەر کەسەکی تە ڤێت پێشکەفتی تو ناڤ لێبدانی یان ڕێڤەبەر یان هەر تشتەکی تە ڤێتن مامۆستا ئەوە یە کو ئەو مروڤە چێ کری بیشتن ئەڤرو کەل هەرێما کوردستانێ بێ ڕێزی بەرامبەر مامۆستا تیتە کرن لێ مامۆستا بخو قەبیل کریە چونکو هەردو برادەرت بێژن بۆچی هەوە ال دەستپێکی قەبیل کرد کو ئەڤە چێ بیت ال بچی کاتیێ ال کێماتیێ. Hewa qebîl kir ku eve çêbît. Ev rûke jî eve ya bi serê hewa hatî serê mamoste serê xelkê Kurdistanê hemiyê. Bes ev rûke dengoyê bilind yê kî ye yê mamosta çinkû çend rojekên dî zarokên hemiya dê berev holên xwendinê veçin em hemiyê di wêrê de hizira hindê dikeyn. Herê dê mamosta çît naçît dê çi çêbî çi çênabîtin. Boçî hewa qebîl kir? Boçî xelk li Herêma Kurdistanê qedr û qîmetê mamosta nizanît? Nizanît ku mamosta taca serî ye, nizanît ku mamosta ew kese ye yê ew gihandiye pilekê, bi şarezaya xwe, bi zanistê xwe, bênfirehiya xwe heta dawiyê. Dê Kak Bilbil bi rastî yanî heke em behsê Herêma Kurdistanê bi giştî bikin, taban Dervey parêzgeha Hewlêr û Duhokê an parêzgeha Helebçe û Perwerda Giştî ya Germiyan û Silêmaniyê ev boykote hatine kirin. Bisyara heqê xwe kir. Lê nizanim encamê sîstemekê polîsiyê dijwar e ku Hewlêrê û Duhokê de ku ev helwîste mamosta newergirt û ne mamosta bi tenê belku hemî hemî kertê fermanbera. Duhê me gulê bû rêveberiya hatnûçûnê yê kirî. Hindek rêveberiyê bankayê kirî ser wezareta darayî ve. Ne ku mamosta bi tenê. Lê wekî min gotiye te nizanim kanê eve eve ji encamê sîstemekê polîsiyê dijwar e. Yan jî ev e qonaxeke ji qonaxê pêşketinê. Çimku sîstemê eşeîrî jî de Seydê Bilbil demekî dema zalamî viya zanî ba dê xêzana xwe şerm ketin de hemî tiştî ket. Fî sebîl wêrê ku xêzana xwe şerm neketin, eyalê xwe şerm neketin. Belê evrûke kî heye di Herêma Kurdistanê de ji xêzana xwe şerm nekirî. Ew ê pîviya mûçeyê be. Lê hemî jî bêdeng in. Baş e ev bêdengiye wek min gotî qonaxeke ji qonaxê pêşketinê xolîserî ye. Heke ev qonaxe gelek vekêşîtin. Bes li Kurdistanê hemî di bêdeng in ser vê şerma ku cenabê te dibêjî. Em ne me dergehê modernatiyê quta ye û ne adetê yê eşoîrî mane li dev me. Hemî di bêdeng in ser vê şermkirina li xêzanê yan ferqî heye? Helwîst yê hey. Helwîst yê hey. Seyda sed helwîsta dê li Facebookî bû te în me xwarê min helwîst girt ez ev rûke nehême dewamê. Baş e dê çi çareserî hebît hemî kes çên helwîsta bikin li Duhokê û xeyrî Duhokê jî. Li Duhokê wek helwîst nehatîne wergirtin ez delîl dibêjime te. Gelek got em dê mamosta dîsa dê keyne ve nimûne çima em behsê mamosta dikin. Gelek caret Facebookê de û di grûpê mamostaya de min yê dîtî Heta min yet ejmartîn yanî berî nûke jî berî qeyrana ya ya vê gavê çêbiya vê gavê çêbîtin yanî demê behsê şiqa hey demê behsê parçet erdî hey demê behsê çend maaşa hey sed maaş çend behsê çend maaşa hey gelek cara xwe kom xirvet kir yanî berî vî serdemê ku ev kuliya binyat ya êvara ev mamosta lê dixwînin Vî hêj wî serdemî de mamosta di Facebookî de da rêk kevin pitiş 150 mamostaya da rêk kevin û komenta ken û em dê çîne sibahî filan cihî. Belê. Da bîtine ew dem. Spêde. Spêde de çî berê xwe de kes nehatiye. Yani heta wekî nimûne carekê min hejmartin 134 komment li ser postekî hatine xwarê li ser meselê şiqa. Û hemî jî wasa rê keftin sibehî saet hinde em dê li derê weberhênanê bîn ku di wek xwenişandanekê li derê weberhênanê keyn boçî îcaza avakirina van şiqayê mamosta naderkevîtin. Hel çi bû? Ez wî demî çûme wêrê. Belê. Ew demê wan ew rê keftîn ez jî çûme wêrê min got ez jî mamosta me ez jî dê çim beşdariyê kem. Ez çûme wêrê bira Pênc mamostayê tatîn. Zor. Ji wan 134 a pênc yê tatîn. Min xwe girt ew pênc çûn piştî hingê yekê dî jî hat yanî bûne şeş. Mamostayê perwerda berdereş. Rêk keftin hemiya gotî em filan rojê dê çîne derê rêveberiya perwerda giştî. Em neşên êdî hatin û çûnê bikin û teqen. Hemî yê teînê nîne û ratibê wan dike min û hindek ji wana pitir ji nîva ratibê xwe yê dene heqê seyarê. Zor. Pitir ji nîva ratibê. Bo roja paştir refek tenê. Rast. Mamosta em dê vê peywendî wergirîn paş dê vegerine ve. Kak Aramê var baş. Kak Aram nema digel me. Belê bîneran em diçîne vê navbirê piştî hingî dê vegerine ve temamiya bernameyê êvara Badînan digel me bin em digel we ne. Çi bikeyin hevalan? Mizgêniyek anî ji kompanya Amsterdam. Her hawlatiyekê mobayleka jorê Amsterdam bê wan bikirît dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirî. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bihête kirîn dê navê wî çîte pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam bê wan. Trombêleka Kia Carens ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişik kêşanê destpêka salanî ye. Vê delîvê ji destê xwe neke qesda kompanya Amsterdam bike. Mazî. Destpêka guherîna bajêrê min bû. Mazî. Cihê guherînê ye. Mazî. Aramî ye. Mazî. Nîbûn e. Mazî. Simbila bajêrê min e. Mazî. Cihê bêhnvedana min e. Mazî. Xwekî ye. Mazî. Şaristanî ye. Mazî. Mazî. Cihê bîreweriyan e. Mazî. Xweşî ye. Mazî. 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 Guherîn berdewam e. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Di nav seqayekê ciwan û hîn, Xwaringeha Geliyê Evrîkê û birêveberiya Kanî bi xêr hatina we dike. Xwarinê di nav xweyî û biyanî, masî, dîkil, Hilyûnibka kilkên fisteqa, berxê heşandî, mirîşka serpela û tenîrî û digel çendîn xwarinê taybet bi xwaringehê ve. Şirînahî ji hemî cûra. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Kafê, xwaringeh, cihên taybet bo dawet û şehiyana. Û digel cihên taybet bo xêzana. Xwaringeh havîn û zivistana ya vekiriye. Xwaringeha Geliyê Evrîkê, Dihok, Geliyê Evrîkê, Mobayl, 0750 354 44 44, 0750 420 18 88. Xwaringeha Geliyê Evrîkê. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerana hebû timamiyê. Mamosta, ji derencamê baykotê, heger baykot hebû li ser astê Herêma Kurdistanê em bêjîn Dihokê jî baykot hebû. Çimku hin çaverê nahête kirin li Dihokê tiştekî wisa bît. Kî mifadar e û kî zerarmend e? Bêjin bo mamosta dê nesê axiftinê bêjime te. Bêjin bo mamosta şerm e heger bêjin em naçîne di holê dixwendinê ve. Boçî? Çimku ev rûke hindek hene xwe dene kuştin bo Herêma Kurdistanê bê mûçe jî kar dikin. Lewma bo mamosta şerm e vî helwîstî wergirin. Şerm e ku mamosta neçine di holê dixwendinê ve û bê mûçe û eve çend heyv bît wernegirtî û sibahî duzba eyd e. Kî mifadar e heger mamosta neçûn dê çi mamosta dê çi wergirîtin, dê çi beramber hebît. Kî zararmend e jî heger baykota hola xwendinê hate kirin. Xwedê kak Bilbil nisbet zararmendî û mifadarî yanî her du boykot û neboykot her duka başî û xirabiyet xwe tên belê em bihên xirabiyet wan yanî sîstemê hukimranî yet wekî evrûkek û li herêmê. hikûmtê de tête kirin wekî me berî nûke bihesbê kirî ku çendîn cara biryarê çaksazî û nizanim çi tişta dayîn û çi pêgîrî pê nekirî bo wan baş e boykot bihêtine kirin û û xelkî paşketî bît. Xelkekî paşketî bîtin û hizra xwe Ên tu dibêjî bo wî kesî ew ê desthilatê bi rê vedibet ew ê hikûmetê bo wî baş e ev rûke boykot hebît û xelkekî neşareza cadê de hebît. Ekîd ez wasa ez wasa tê digihim ew şilayekî ve şilayekî dî ve ku em bêjîn ne bila boykot nehêtine kirin û xelkek bihêtine têgihandin û xelkek zîtir kêbirkiyê digel demî biketin û demî re bigehîtin da Ev ê vê hizirê bikin. Cûrê desthilatê binyasin. Di vî cûrê desthilatê. Her çend e dîsa careke dî jî em dê zivirîne ve wêrê ku ew kesê evrûke desthilatê diket yan ew layenê evrûke desthilatê diket hemî ew in ew ê dengê me çûn. Kengî me hest bi gunehê kir ku em di beşdarîn di vê di vê van qeyrana de em di beşdarîn di vê van gunehê tenê de hingê ehtimale em dê biryareka ya tendurist ya dirist dê wergirîn. Lê şilayê dî ve ew tu dibêjî ku dibêjin şerme bo mamosta nexê mamosta wextê daxwaza mûçeyê diketin daxwaza mûçeyê hemî kesî diketin. Daxwaza mûçeyê wî pêşmerge jî diketin ew ê ew ê ew bihezî ket çunku pêşmerge neşêt boykotê biket. Mamosta, Dê şerm heta kîrê bît heger ku tête gotin û cenabê te çêtir me zanît û tu sed ji sedê jî digel vê reyê. Axir evên ku ev rûke vî welatî bi rêve diben û heta dîmayê kî ne? Ewin yên mamosta çêkirîn. Heger cenabê te nebît êkê dî ewê çêkirîn û heta dîmayê. Çawa hîn hest bi wê hindê nakin ku hîn jî digel vê gunehê destê heweyê digel da û eve perwerdê tewe ne. Hewe ev miroveyê çêkirîn, hewe ev miroveyê welê kirîn ev rûkeyê bûyîne tişt yan ê çi her kesekê bîtin. Axir heta kengî padeyîn kengî hest bi berpirsiyaretê kên yan hest bi gunehê ken ew guneha çêbû. Ji ez wekî ez behs jê dikim yanî em wek hawwelatî wek hawwelatî ku me dengiyê day û me ev desthilatê dirist kirîn. Çunku ev desthelate û ev hikmete bi dengdan ya hatiye. Hewa şilayê zanistî jî mamostaya ev ê çêkirî. Em neşê em neşên yanî bigehînîne bigehînîne wî astî lê wek wek muwatan çunku mamosta mamosta Herêma Kurdistanê hemiyê de yanî gel îdara ser perwerda Kurdî ve ya Mîsilê û Kerkîkê Hemî dine nêzîkî 130 hezar mamostayeka belê me 2 milyon û tiştek deng derê tey. Yani em hemî pişikdarî wê gunehî ne. Mamosta hîn wek û êketiya mamosta gel kîş helwîstî ne gel helwîstê yani tête gotin ku êketiya mamosta li Dihokê ne digel helwîstê êketiya mamostayê Silêmaniyê ye ne digel ya Hewlêrê ye ne digel ya Kerkûkê ye ne digel ya Germiyan e Kerkûkê jî ser herêma Kurdistanê em ê hesêb bikin yani hîn digel kîjan e boçî helwîstê temiya êk nînin. Min min gote Seydê xwe Dihokê û Hevlêrê jî yanî ew endamê Yeketiya Mamosta pabend e gelekî bi rênmayên hizbî ve. Gelekî pabend e bi rênmayên hizbî ve. Cedî felsefa hizbî kanê samta wê an îtîcahê wê an arasteya wê berev kîrê ve ye ew biryar lê dihêtine dan. Yanî Silêmaniyê jî hemî êk helwîst nebûn. Yanî êk helwîst nebûn ser çi? Nerazîbûnê jî diyar bû. Êk helwîst nebûn ser çi? Ne li ser ku em boykotê nakin. Ne ser bo nimûne em nabêjîn îlla mûçê berî nûke jî hemiya û nûke jî hemî kamil me dibêtin tu wextê xwe de. Çunku di navbera hemiyê û çi ne de di mahîkê çi ne bi dest nûrî dikevîtin. Nîvê em qebîl keyn. Çi ne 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 nîvê. Ne nîvê belê ya baştir de ew bîtin meselen em bêjîn em dewamê nakeyn heke sîstemekê dirist nehête danandin. Bo nimûne di vê destpêkê ku ev paşkeftina henê bihêtine tehdîlkirin çunku mamosta wekî fermanberê dî hemiya nîne. Hemî fermangehê dî fermanberê xwe digihînin în nûdben bo înan din hatin û çûnê wan. Belê perwerde neşêtin. Heta mamostayê ferqiyeka dijî heye yanî fermanberê her rêveberiyeka dî hindiyê kar diketin hindî di fermangeha xwe de lê piştî derkevît ew bîte mirovekî azad mamostayê tu dê bînî ber milê wî hinde em bêjîn wereqeyê li berî çi te mal saetayê dikevîte ber yanî di mala hemiya dest barê me mamosta hene. Ew jî heye wek berî me gotî hindek jî ê heyn. Tu bawer bike şinîva mûçê xwe gelek pitirê dene hatnûçûnê. Hatnûçûnê xwe. Cêya giring e yanî dest destpêkirin ya ya rast vekirina van paşkewta etkî mamostayê de bê. Dibêjin ku mamostayên vî serdemî ne hemî, bes hene û dibîtin ew rêje jî ta radeyekê ya bilind bît ku ev mamosta et lawaz in, et astê gehandina wana xwe de, et astê têgehandina xwendkar û qutabiya de, et astê serederîkirinê de digel vî kesî ew ê bo xwendinê hatiye vêrê. Mamosta bo çiyê lawaz e? Heta tête gotin ku me peymangeh yan cih hene yan xûl hene bo wekê ku em hindek mamostayên tecriba xelet li ser hatiye sepandin em bi hêz bêxîn. Dê bêjime cenabê te. Ew kesê bi derçûna wî li kuliyê û bawernamê werdigirît û ev rûke bêtin wana bêjît heker mamosta nebît dê xûleka du heyvî wî kesî kete mamosta? Wellahî nisbet astî temen hemî hemî dezgehêt Herêma Kurdistanê ez çim bêjim hetet lawaz in. Belê kertê perwerdîş hemî wê baştir e. Çimku berhemî hey. Berhemî hey demekî de ku Berhemê çawa heye mamoste heke rêjeyeka zor ji sedê em bêjîn keftin hebît hema dihokê dihokê çend ji sedê ev sale serkeftin hebû? Dihokê 20 ji sedê em dê bêjîn serkeftin hebû. Baş e. Kertê kiştûkalî çend ji sedê berhem hebû? Sifir. Kertê pîşesazî çend hebû? Sifir. Kertê çekirina an çekirina çekî yê serbazî çend hebû? Sifir. Yani hemî kerta da sifir e. Belê perwerdê Dirist e em xwe yani dirist e em xwe miqarene keyin gel va ca heqîqet mamosta. Eve eve şkîrê têtin yani heke hosa jî bîtin. Taban ew mamosta bi şêweyekî giştî û bi taybet evê nî dîf sîstemê nî dîf evroke wek 2016 em behs dikeyn mamosta gelek yê baş e û mamostay Pitir kar yê bo vê herêmê kirî û pitir yê dilsoz e li gel li gel telebê xwe ji ew hikmeta li gel hawwelatiyê xwe. Pitir yê dilsoz e. Çimku ew hikmet ew hikmet me nedîtîne ew an hizb me nedîtîne çi hizb ji wan a rabûn kenalekî xwe yê telefizyonê daxistî çimku şilayê darayî ve yê têk çûy. Belê mamosta mala wî şilayê darayî ve yê têk çûy û han û kes jî heta evro kes jî du sê rojê mayîn bo cejnê cejna xwe nekiriye belê evro kes jî ke çûye xwendingehê xwe ve û ezmûnê xwendkarê xwe kirîn û yê rast vekirîn jî wereqetan û ehtimale dilê wî yê maye bi geleka ve harîkarî jî ka kirî vêrê de. Ew yê çît yê pêgiriyê diketin. Belê wek hikmet pêgiriyê naketin. Dîv de jî yani wek mamosta yê dîsa careke dî em dibêjîn yê taybet yê nî yani rengî hizirkirina wî ya pîçek ya ya ciyawaz e mamostayekê serbor hebin. Kevin şilayê reftarê ve şilayê reftarê ve Mamosta hemî evroke yê pêgîriyê bi wî sîstemê dikin ku ez bi xwe êk ji wan im ku ez dibêjim sîstemekî pêşketî ye. Belê pêdivî bû em hatibayne rahênankirin an hatibayne amadekirin bo Bo çî berî çûna di polê de mamosta berî çûna di polê de rahênan nethate kirin. Biştî bo çî piştî çûnê û çend sal ser ve çûn û derê xistina hindek cîlên ku Ew biniyên ku gazinde li ser hebît piştî hingê em dê bêjin bila em dê em dê em dê be em wextê behsê vêrê dikin yê bo nimûne sîstemî. Taban me sîstemek hebû di Iraqê de bi giştî ku bo nimûne êk ji wana qutan tê de ya azad bû ku qutabî talebe bihêtine qutan biçîk bihêtine qutan. Ya azad bû. Evroke ya hatiye qedexe kirin. Di wî demî de Babê jî heman reftar digel zarokê xwe dikir. Belê ew reftara babê min digel min dikir, ewa babê te digel te dikir, tu neşê, ne ez ne tu em neşên digel zarokê xwe bikin ev zûke. Yanî dem hate guhorîn û dem bo hemî tiştê hate guhorîn û ev e wek wek beşekê ji sîstemê komelayetî. Yanî sîstemê komelayetî de hindek tişt me hebûn em çîn bêjîne te pîroz bûn. Belê ev rûke guhorîn bi ser de hatin. Heke em nimûnekê bînîn Kak Bilbil. Yanî di demekî de heku êkî nav komelgehê me de êkî kiça xwe de başî babê kurkî û babê kiçkê heke li kolanê jî êkû du dîtiba patka xwe de êkû du şerm jî êkû du dikir. Ew kurê kevê destgirê de şerm dikir tire xwe dûrê mala xezîrê xwe re biçît an biçîtin li mehela wan hema. Evrûkeyê çît mala wê nivîtin û şerm jî nîne. Şerm jî naketin. Yê diçîtin destî wê digirîtin û gel xwe yê dertêxîtin. Û şerm jî nîne. Dema cida dibûn di wextekî de hemî kesa ew ê dilê wî dayika wî û babê wî ve filan kes nexweş mirov e destî dayê hêla netewîrê re û bab hêla di nav hiza şûla re. Belê evrûke yê şiqekî bi xwe dirist diketin berî dawatê û yê çi dawata xwe tûrê vedike belê kes. Eve guherînin di komelgehê de hatîne kirin. Me bivêt me nevêt. Çi di baş bin çi di xirab bin. Eve jî êk ji wan sîstema ye. Ew reftara bab digel zarokê di xwe diketin hate guherîn. Ne ez ez û tu dişên wê reftara babê di me li gel me kirî digel zarokê di xwe bikeyin. Ne ew mamosteyê wî serdemî dişêt evrûke li gel wî zarokî biketin. Belê bi hikmê Ezmûna min ku piştî ev sîsteme hatiye guherîn. Çimku ez êk ji wan mamostaya bûm ew ê ew ê gelekî zalim. Zalim? Gelek. Belê. Ez îtiraf dikim û ez peşîman im jî û min gelek min gelek xeletiyê dikirîn wî serdemî de. Belê gelek gelek zarokê xwendkarê biçûk yê ji ber min revîn jî medreseyê betal kirîn. Belê piştî me ew ew sîstem nemay Wê xwendingeha ez tê de dewam dikim ku ev e 13 sal e li êk xwendingeha ez dewam dikim, min nedîtiye kesê betal kiriye xwendingeh. Erê maya baştir e ji ber min birevîtin û hêj hêj çi fêr nebûy yan jî bimînîtin berdewam digel min belkî hişyar bibîtin û hay ji xwe bibîtin di qonaxeka dî de Zor baş. Ev e çêtir bibîtin. Belê belê Seyda her dîsan Me behsê behsê astê zanistî. Her dîsa mamosta jî li vêrê jî vehiya wê bê planiyê ye ew hikmetê hey. Yanî ev ev rengê hizirkirina me hey berî nûke da ku em reftarê hosa digel zarokî bikin bab jî wek bab jî wek mamosta jî bo diristkirina peywendiyê di navbera mamostayê û xwendkarî de mabeyna babê û kurî û keçê de li ser binemayê tirsê bîtin û şermkirinê bîtin Evrûke ew sîstem hate guherîn. Pêdiviya li ser binemayê viyanê ew peywendî bihêtine avakirin. Ca ew rengê hizirkirinê jî pêdiviya bihêtine guherîn. Ez li ber destê wî mamostayê wî xudanê wî sîstemî û babekî wesa jî ez rabûyme ve min bawerî ya wî sîstemî heye. Pêdiviya şûr li ser min hatiba kirin ew bawerî li def min hatiba guherîn. Meqsedan pê ev e ku rahênan pê hatiban kirin ku ev hatiban guherîn. Belê her dîsan yê bûye vehiya bêplaniya wê hikmetê û û ne ne heke em bêjîn dakeftin jî an hinde rastî jî ya bo axiftinê wan kesa an wan dezgeha heyn ku astê zanistî yê bêserûber e baş e ma ew ew kîj kerte rûket Herêma Kurdistanê de yê bi serûber. Kîj kerte kertê pêşesazî ye, kertê kiştokalî ye, kertê serbazî ye, kertê kişi kerte ye yê bi serûber. Yanî heta kertê serbazî heke dilsoziya vî xelkî neba û ya wî pêşmergeyî neba ku bê çekî de vê berevaniyê dikin de de ev hikmet ew ew hizb de de kevin destê xwe. Yanî ya xwe bi dilsoziya dîsan ya wî xelkî ve hergirtî wan hizb û wan wê hikmetê jî. Da sehkeyîne Em bêjîn lêdwaneka diya ku berî heyvekê me ji Sefîn Dizeyî peyvdarê Hikûmeta Herêma Kurdistanê guh lê bûye û hemî xelkî dît. Her mamostayê sîh roja dewamê neket, ew mamosta dihête hejmartin mamostayekê dûrişxandinê û mamostayekê em bêjîn zimanê wisa bêjîn yê cadê fasal ew dihête derê xistiniş kertê perwerdê mamostayetiyê êdî naket. Çend eve tiştekê saxlem bû û çend dilê hewe pê xweş bû û çend dilê hewe pê giran bû. Xwezî cihetek heba em hemî kirbayne di mîzanê de ka her êkî ji me kêşa wî çend e û weznê wî çend e. Belê. Û ew peyvdar ve û ew hikmet ve kêşeyek, helsengandinek, pîvanek hatiba kirin, kanê kanê kê ji vana pitir xizmeta. Vî xelkî û vê herêmê kiriye û em dirazî bûn heke heke mamostayê xwesaret ba em dirazî bûn hatiba fasilkirin. Belê ez ê piştrast im heta carekê mamosta dihate fasilkirin heke ew ew dadwerî û ew edalet heba da ew peyvdar 20 carê hate fasilkirin. Heta mamosta carekê dihate dûr êxistin ji wî şûlî da ew hikmet sed cara hêtine dûr êxistin çunke Hema şerme ew ew xwe xwe xizmeta mamostay qiyas bikin. Evca ew mamostaya çil li zankoyê bîtin yan jî baxçekê mindala bîtin. Dilgiraniya mamosta here li vê peyvê çênebûye ku ev rûke tête gotin ku dê baykot hebîtin û holên xwendinê çinabin nahêne birêvebirin. Heger gotba Em supasdarê mamostayan e, kêşeya hey dê çareser bît û aneya xwe dê mil bi milê ê hevdu dê kêşe çareser bîtin. Tu bêjî ev rûke heman helwîst heba mamosta yan da ferqiyek hebîtin helwîstî de? Tu zanî ez tasewir nakem carekê helwîstekê wesa ne ji hikmetê û ne ji peyvdarê hikmetê çêbîtin û min ew bawerî pê nîne û min gote birayê xwe jî yanî rast e me qeyrana darayî ya hey Lê qeyrana meztir me hey evroke di vê herêmê de qeyrana baweriyê ye. Qeyrana baweriyê ye. Yanî ya ez ez yê giheştîme wê baweriyê. Heke cenabê wî hatiba methe jî pesna mamosta jî kiriba her min jê bawer nedikir çimku ez da bêjim ez da bêjim te çi bo vî welatî nekiriye heta tu min pelsengînî jî. Zor baş. Mamosta Ferset, dayê min berev dîmohekê ve çû. Heger cenabê te peyva dîmohekê hebî tu şê kerem kir. Wellahî peyva dîmohekê taban ev destxweşiyê li mamosta dikim şêweyekî giştî ku şiyayn şiyayn vî welatî bi ragirin çunku mamostayê ragirtî ne çi hikmet û çewîdiya ragirtiye mamostayê ragirtî ev welate û hemî qonaxê avakirinê de Rolê serekî serekî hebûye û heke yê êkane nebîtin. Belê hîviya me ew e carekê ew ew hemî berpirs û ew xudanêt pile û payêt bilind ew êt hind dibêjin em qerdarêt mamostayî ne. Carekê li mamostayê bizivirin û hewl bidin wî Jiyana xwe 24 demjimêra bikene mamosta. Wî qerî wî qerî yan wî qerî li mamostayê bizivirînin ya êdî qera jê nekin. Zor baş e. Çimku bi rastî ew kesê tenê hemî bi hikmet ve derketin deyndarê di gelekê di nexweş. Belê. Mamosta Ferset. Zor zor spas bû cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweş tevî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê hewayê rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyin heta muhîn û xelekeka dî ji vî bernameyê. Jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.